Careke din beyanî baş ji bo we guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM, temaşevanên me di riya rûpela me re Bûyer Erebî. Gulava sibehê li gel we didomînin û beşê hevdîtinî jî wekî me da zanîn ku Komeleya Keziyên Kesk hemletek bi navê Her Tovek Darek daye destpêkirin ku di vê hemleyê de jî wê tovên mêweyan werin komkirin da ku bêne çandin li herêmê. Zêdetir li gel birêz Mehmûd Leelî ku yek ji endamên Komeleya Keziyên Kesk di Komîteya Zanistî ya vê komeleyê de kar dike li gel me ye. Careke din jê re dibêjin roj baş. Roj baş ser çavan. Belê. Ji xwe em behsa vê hemleyê bikin ku we daye destpêkirin, dîroka destpêkirina vê hemleyê û her wisa armancên we jê em behs bikin. Ev hemla bi rastî her tovek darek me li dest pê kiriye li ser herêmên Bakur Rojhilata Sûrî bi giştî yanî armanca me ji vê hemlê yanî zêdekirinê qadên kesk li herêmên Rojava wek em bêjin li herêmên hane ku dar lê tune ne, herêmên hane ku berveçûnê dar in. Em wa herêmana piçekî daran lê biçînin qadên kes lê zêde bikin yanî. Baş e, hemleya we destpêkê wê komkirina tov be, piştî wê gavên dîtir wê çi bin gelo? Erê, bi taybet yanî destpêkê komkirina tovan e destpêkê, piştra merhela meselen çandinê tê em kê biçîne yanî. Piştî çandinê şitil picekî mezin bibin ne astekî yanî ku baş em piştre ew şitlana neqle meselen li saziyê rêveberê xweser bikin biçînin, li zanîngehan biçînin, dibistanan biçînin, li belediyan biçînin, mehmiyan biçînin, daristanan biçînin. Hemû derên hane ku em bêjin dar lê kêm bin yanî. Baş e û nêvan tovan ji hemwelatiyan tenê bistînin yan jî rêxistinên jîngehî jî û bara alîkar hebin? Ev tovana hemû kesên hane ku di hedîqa mala wan de li cihê kar dikin yanî darên hane ku daristanan hebin yan ê fêkî hebin Çi top top bike meselen taybet kanê cem xwe mal biçînê li hedîqa mala xwe biçînê li derine din meselen dar lê kêm bin biçînin yan jî bi me re tewasul bike bi me re em şitil kin û belav bikin wan. Hûn tenê darên mêweyan dixwazin biçînin? Bi rastî me bi gotiye jî yanî ev darê fêkî hane ku kesên hane darê fêkî em bêjin niha dixwin yanî em bêjin dixwin tovên wê rakin cihê meselen rakin veşêrkin yan ji me re bişînin yan ew bi xwe meselen biçînin. Çima we tenê darên mêweyan hilbijartiye ji bo ku hûn biçînin birêz Mehmûd? Çawa dengê te be? Min pirsî çima taybet hûn darên mêweyan dixwazin deynin û çi daran hûn dixwazin Na na ne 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 darê ne darê mêwan tenê ye. Çi dar be yanî ku serû be, efes be, sinober be, çi darî fêkî be hemû daran yanî ne bes darê mêwî tenê. Lê darên fêkî yên eger hinek kêm bin li herêmê hûn Wan daxwaz dikin gelo? Erê ji xwe yanî bi rastî ev ne ev hemle ne ji bo bes darê no tenê bes darê fêkî werin çandin na ev hemle ji bo çi cureyên daran li herêmên rojava hebin werine çandin yanî bi rastî hînek cureyên daran hene Ev Rojava cihê xwe esasê yanî cihê xwe esasî ye. Lê bi ev herbê milet hîşt ew darana jê ke yanî berve înqîradê darin. Me dixwest in em ew darana jî pir bikin û li herêmeke tenê heye bi rastî em li herêmê Rojava gişkî jî belav bikin. Ne bes li herêmeke tenê hebe ew dara. Weke çi eger em bêjin? Wek keziyê ew wek kezwanan kezwan kezwanan. Taybet jî me bes jê ku ev darên mêweyan jî pir bibin li deverê. Çawa? Min pirsî mebest jê ji xwe pirkirina darên mêweyan û fêkiyan li herêmê. Eger em behsa dema yê bikin dema vê kompaniyan dema vê hemletê be çiqasî dewam bike gelo? Berdewamiya vê hemlê bi rastî berî qetrakê me dest pê kir û heta dawiya payîzê darê yanî. Dawiya meha payîzê ev hemla dawiya meha payîzê ev hemla diqede piştra merhela didiyan dest pê dike. Heta nînha tov hatiye rexwe gelo? Piştî yê we banga xwe belav kir. Erê tov hatine, tov yanî spasiya em ji gelê xwe dikin û miletê xwe dikin yanî bi rastî gelek alîkar in yanî. Belê. Wekû giringiya vê projeyê eger em behs bikin Birêz Mehmûd taybet hûn jî endezyarê çandiniyê we çiqasî alîkar be ji bo pêşxistina rewşa jîngehî li deverê? Wela bi rastî yanî tedî rewşa avhewayî li Bakur û Rojhilata Sûriyê bi taybet yanî li Hesekê, li Qamişlo bi taybet yanî li herêmên Rojava ne baş e ev salên çûyî yanî. Bi rastî sebebek sedemek ji wan sedeman ku kirina daran li Rojava heye yanî dar tune ne. Ev dar bi xwe yanî tiştekî wek em bêjin çi ye yanî ew rewşa avhewayî çê dike yanî yan xerab dike. Kêmbûna wana xerab dike, zêdebûna wana çê dike yanî. Li herêmên me bi rastî kêm in yanî ev hemleya me dest pê kiriye ji bo çandina daran. Dar zêde bibin. Heta nînha çiqas beşdarî vê hemleya we bûne? Wekû kesayet eger em behs bikin wekû sazî. Sazî hene sazî hene bi rastî sazî hene tevlî bûne û kesayetê jî hene tevlî bûne yanî gelek ji civakê ji milet ji ew tevlî bûne yanî. Baş e. Hejmar bi rastî hejmar bi rastî cem me tune yanî ku çend kes tevlî bûne yanî bes hejmareke baş e yanî em bibînin. Wekû hejmara darên hûn ê deynin we destnîşan kiriye gelo hûn dixwazin bigihên hejmarekê taybet? Yanî hejmara çiqas dar em kê deynin? Belê. Walla bi rastî ne ne xuya ye ku em çiqas dar em kê dênine. Ji ber ino çiqas tov ji me re were qasî wa tovanan jî em e dênine. Baş e. Ji bilî vê hemleyê gelo gavên we yê bên hemleyên we yê darçandinê hene ku hûn ê pêk bînin li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê? Erê hemle hene, hemle hene ê medresan hene ê yanî ev em dixwazin wek çawa bêjin no tiştekî teselsulê em hernîkê yanî ji destpêkê ji tov heta bigê dar. Û di hîç û di navberê tov û dar de wê gelek hemle çêbine yanî bi rastî. Belê. Birêz Mehmûd ji xwe wek ku komeleya kesk Gelek hemletên wê yê darçandinê pêk hatin. Heta nînha hejmara darên ku we li herêmê danîne guhaye çi hejmarê? Yanî heta niha em bêjin ji destpêkê ne ev hemle ye, ev hemle nû ye yanî. Bes ji berê de yanî wek tên kes daran meselen tov diçîne, daran jî şitil dike. Yanî piştî dibe şitil, tu piştî dibe şitil li saziyên rêveberê xweser, dibistanan, zanîngehan, li hemû derên hane ku dar lê kirin bela dike. Yanî ev ji berê de hebû yanî hemle bes bi rastî ji berê me bi astekî teng kar dikir yanî. Lê ev salê me dixwest ino wek civak tevlî bibe, civaka me jî bi me re alîkar be yanî. Ne em pê re alîkar be ew bi me re alîkar be bi rastî. Çiqas hejmar we daniye ji daran eger hejmarek destnîşankirî nêzîkî wê li ba te hebe? Ji destpêkê heta niha 170,000 dar. Belê. Gelekî spas birêz Mehmûd ku tu li gel me bû ji Kobanê ji xwe. Endezyarê çandiniyê hem jî yek ji endamên Komeleya Keziyên Kesk li gel me bû. Gotinek dawî eger hûn bixwazibin tiştekî zêde bibêjin kerem kin. Bi rastî em bang dikin li hemû welatiyên me ku tevlî vê hemleyê bibin her tovek darek yanî bi rastî ji bo me giyan e yanî ne ji bo keskî ye. Belê. Gelekî spas guhdar û bînerên me piştî vê navbera kurt li gel we berdewam dikin dûr neçin.